جبر برنا ev kulun geberuye sidaya se zinaranı geliye es kazbuma dinavre fene balan beper buma mina kazu kuluna begeriya serkenda luzinara بگریم لدشتوان بانیان من بدیتا یا زوزانو بگریم سرکندالو زنارا بگریم لدشتوان بانیان من بدیتا دفرق لأزمان بلن چنگاوتیه رف برفت سرمن با یکی سال دیکت نواد لمن کلو کسر درد که وجه هستمن بگریم سرکندالو زنارا بگریم لدشتوان بانیان من بدیتا evçiya uzozanuay begeriyam serkendalu zenara begeriyam ledeştuan baniyan men bedita evçiya uzozanuay. Evar başvara geli tamaşavan u godarvan hejav brumet ve gundbinin işev lehember ve peşkeşvan baya bakur emliverin beborun ve havala mea songil jber ku iro tenduristeyne baş bu çune hoşxane em vek piştgiriyi xabatkarin dij zafrate emiro lehember ekranı vene em joraj dibejin şev baş evara ve baş be سلاورج و حمیارنج گوداروانه و توارن اون توک بخیر و خوشیاتنه هم بر اکران این خواه یک ما گودار دکنین جی هم سلاورج خواه جوانه پیشکشت کن کسین که ما گودار که دور آن نیست سلاورج جه هم بر اکران özgür gün TV و özgür gün رادیو میوان می شفجی حوالی می هجا برز احمد جیارا
Mamoste Ferhat bu havalê me Baranın taybetî jî îro ew ê alîkariya havalê me Ahmed ziyara bikin. Em tîsa jî xêratina we hemiyat dikin û dibêjin ser sera ser çavaratina wek bernama me ya piştgiriyê. Em ji havalê Ahmed em dixwazin dest pê bikin. Yani yekem car çima muzîka Kurdî ji ku derket yani ev hêsta ku tedî ji bo ku tu muzîkê dest pê bikî yani. Yani ez jî beriya her tiştî spas dikim ji bo malbata televizyona me Özgür Gün TV ji bo ku me li vir kir mêvanê xwe û ji te re jî spas dikim hevalê Spas baş. ji ber ku îro bernama te yê yekemîn e. Ez bawerim projeyên pêşiya me de em ê dîsa bernamê wisa çê bikin. Muzîka Kurdî bi rastî dema ku min dest bi muzîkê kir ez dibin tesîra xewî xemgîn dem. Min bi stranê wî dest bi muzîkê kir. Ew çav ez piçûk bûm dawetekî merivê me de komên Mekemê wê demê Mekeme girtî bû ji xwe girtî bû lê xebatê xwe didomand ya komên Mekemê hatin dawetê yani gelek xweşa min çû min buwara têkilî danî kir Komê me kemê hatibûn belê davetê. belê Me keme not û siya dala me de vebû wek kunzan not û Evet. pênca dawiya meha dozdan da hate girtin. Not û şeşa cardin vebû cardin hate girtin. Not û heftan da no da Meteris. hatan dîsa bi navê Meteris Meteris. min jî wê demê de dest bi muzîkê kir bi muzîka amatörî şayet bin tesîra wan da mam dest bi muzîkê kir tabii beriya wî yani dilhêşandinek hebû mesela li ser çanda Kurdî çünkü em wê êşê mezin bûn ji ber ku bi salan e zimanê me qedexe bûn çanda me qedexe bû yani me dixwestin em hemû rengê xwe yani nîşanî gelê xwe din mesela hinek jê bi dengê xwe hinek jê bi nivîsa xwe hinek jê jî yani bi taybetî bi hemû war da dixwest xwe di nava muzîka Kurdî de ya jî di nava çanda Kurdî de xwe pêş bikin yani min jî bi vê rengê dest bi muzîkê kir tabii dema ku tu dikevî nava muzîkê tu mêze dikî çiyakî li benda te ye çawa tu nêvê çiyayê derbas bikî bi xebat tu yê derbas bikî di nod û hefta da bi navê navenda çanda Meteris hat vekirin ew jî navenda çanda Mekeme bû lê nav hatibû guhertin wê demê me xebatê xwe li wir berdewam dikir wek koma jiyara nî bu Na, halet ne wek koma jiyara bû. Yani ne komêj tu nebû. Ji ber ku hem sazî nû hatibû ava kirin, hem jî di hêla naskirinê da mesela di hêla esturmana da, di hêla hevalan da me hevdû naskirin lê yani komînal xebatekî me hebû. Lê ew xebata me zêde berdewam nekir ji ber ku navenda çanda me terîst 20 roj ya 20 roj bû ya mehekî bû tenê vekirî ma piştî mehekî şûn da hate girtin xebatê me jî wisa yani hat rawestan sekinî û piştî wan xebata me xebatê taybet kir yani heta şexsî xebitî heta çend sal demekî. heta demekî me bi fermî Em bi muzîkê berdewam bikin cardin stranek ji we godar bikin paşa em ê tîsa berdewam bikin hê gelek pirsê me hene. ew çav em strana hevalê bilend turan strana Amedê em pêşkêşî hemû gelê xwe bikin Em ji li û vir taybetî ji hevalê me yê girtîgehê re em bişînin. Em ji li vir silavê xwe ji hemî xebatkarên çandê û mêvanê me û temaşevanê me ve re dişînin. Taybetî ji silavê xwe em ji birora bişînin. Biror godar dikin. Belê. Em ji bo em bêjin. Kerem.
سری را کر برمان لسر سینگامه لچمان هر کی جان دلمه سری را کر برمان لسر سینگامه لچمان هر کی جان دلمه ایدی رنگ ترسما لسر چاوا لامده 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 ایدی رنگ ترسما لسر چاوا لامده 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 کراسه مرنه لخواه کرنه کلان چاوه خواه بخوی شوشتنه کراسه مرنه لخواه کرنه کلان چاوه خواه بخوی شوشتنه به سوال به دادگه کشتنه لامده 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 به سوال به دادگه کشتنه لامده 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 سپاس وای سپاس باش تا بحثا مکر متریستی پشتی متریستی از بارم دمکی درج yani پشتی 5-6 سال دقیقه سازیک بابونه نه 2003 da ده هزار و ام بیجن 2001 دا به ناوندا چاندا جوانا هاته وکرن و دمی ناوندا ولور خباتی و دمی ناوندا چاندا دیجا فرات نه وکری و ملور خباتی خو بردوام دکرم yani خبات لور تمامی لسر جوانا بو yani ام نکارم بیجن خباتکی و تواهی داتن مشانده خبات زاروکا جین داتن مشانده جبر کو ناو لسر ناو جوانا بو لی بتایبتی خبات جوانا داتن مشانده تنی جوانا لو داره و سازی جبرکو شخو سازی جوانا بو evet. لو داره مثلا کما و چابو و موزیک چنوایی دکر باور کی لور داره مثلا ام سه کس بون یا جی چار کس بون استرمانی ما زیاده تونه بوش خواه یعنی تنبورک مهبو و گیتارک مهبو او جی بی فیش بون یعنی امانات بیجن یا فیش من بی فیش بون دما اندرد کتن برنامه ما بی تکنیک مسترانا دو کتا براستی و دمه گلک خوش بو یعنی تدرد کتن همبری گل تهیز دگرتن براستیش تهیز دگرتن لیم ام نهاد نیرن yani hazar hep enstrüman jüveri alikariya me bik bimera lexe qase ve demi em hez navir yani ve demet dibeci Germanya ke bu her çıkas amur tine beji tine beji le germahiye rahaki hebu veli rast çima anatına yani ya emje mesela farka nava ve demi due demi da mesela gelek stranatına çekirin gelek stranı ku heji millet bejatına çekirin çimad ve demi da ne çekirin ev stran yek ya dizi
taybeti ji ew jî ferat ez pirsim. Yani tu çima vê demê ev stran nayên çêkirî, çima vê demê ew germayî zêde nayê xefaltin, avka derfet, avka imkan sazî û dezgehê me hene. Mesela duan saziya da di warê çand û hunerê da pêşketin li kîja asteye ez dixwazim te viya biversivînî. Yani Yek jî ferat jî ji bo muzîka Kurdî û rewşa wê. Niha ji bo vê bersiva te bawer kî ez ji wê çavê heta niha jî ez difikirim. Gelo çima? Lê min tu bersivek nedît. Rastî jî min tu bersivek nedît. Mesela tu li wê demê dinêrî û tu li vê demê dinêrî di navberê de bi rastî ferqiyek heye. Mesela germahiyek hebû wê demê, kesên ku dihatin te godar dikirin, bi dilûcan te godar dikirin. Yani çawa bêjim hezkirinek mezin hebû wê demê. Lê ana jî hezkirin heye lê qasê wê demê Afrandin tune yani. ji ber ku afrandin jî tune heye, afrandin jî hatî seknandin. Yani hîn jî min wê bersivê nedîtiye. Niha mesela muzîka Kurdî ol Berê rast e. Ez vê dibêjim yek jî muzîka popüler te dî berê millet ji dilê xwe dixwaste vî karî dikirin afrandinê wan hebûn eştera bêjim ji bo ku werine cîkî nêzî meselê nedibûn yani digot ez vê stranê ji bo vî milletê dibêjim ji ber qedexal ser ziman dibêjim li hember wî tepkiya xwe wî neway danî ziman o tiştekî baş dafran. Çima îro muzîka popüler, çima îro muzîka Kurdî û muzîkê dinin ferqê nava wan yani. Muzika popüler çima anka pêşxistiye buna hênû dest pê dike muzîkaya da xwe dest pê kirîne buna xwe bide naskirin bi xwe gel bide naskirin muzika popüler ew çê dike buna xwe bide naskirin ama muzika Kurdî bir dikin ew ayda viya piskirik e yani gerek em rast serî da muzika xwe pêşxin ki anka jiyanê de anka muzîkê gudar dikin muzîka paş gerek gudar dikin ki muzîka Kurdî heyê çawa hatiye çêkirin viya gerek anka bidin yani pêşxistin muzîka popüler tiştek ne rastî salek devam dike ji xwe salek şunda diqede dimre yani ama muzîka Kurdî çend sale hêna jî nemiriye hêna jî xwe gerek em ew alîda em muzika popüler nîne de muzika Kurdî berê. Yekê ku nû mesela yekê nû dest vî karî bike. Dî piranî jî ji me dipirsin, pirsê ku ji me dipirsin ez wek ciwanekî. Yekê ku nû vî dest vî karî dike em tu ji bo wî çi dixwaze bêjî yani dixwaze bibe hunermendekî Kurd. O ji bo wî jî min alîkariyek çawa dine wan, piştgiriyek çawa dine wan. Yani hênû dest pê kirî muzika Kurdî ji xwe kingê kilamê naskirin dibêje yani gel naskirin heske ya gel dibêje viya nizanî ew jî mecbûr diçe naskirin hîn dike wisa ku tê nasandin. Ku naskirin viya hîn dibe ama ya alî da yok nabe kî dest pê kir muzika Kurdî kilamê pir xweşen e gerek em serî da vana gudarî bikin wisa em vana bidin naskirin yani anka dest pê kirîne jî popüler jî yani bêjin ama Kurdî jî navê da bikin navê bira bidin naskirin gerek ew alî Yani da muzîka popüler bibêjî berî de jî Kurdî jî bêjî wî man. Yani peşi popüler bêje na peşê Kurdî gerek bêje yani peşê gerek Kurdî bêjî yani buna bidin naskirin. Yani yek tiştek dibêjin dibê wextê ku meriv dixwaze tiştek naz bike pêşî meriv lêkolînek li ser wî bike. An ev çi ye meriv karekî çawa dike muzîka Kurdî jî wisa ye wextê ku tu yani li vê derê gelek kedek mezin dane û hatiye astekî mesela mala dengbêj heye. Sazî û dezgehê Kurdan e ku ser vî karî xebatê xwe dibînin. Wextê ku tu neçî wan nebînî li ser wê yekê tu xwe perwerdenekî feriyênek tişta nebê pêşerojê da tê ser muzîkê astengê bikişînî. Mesela te dibistana wî jî xwendiye anda mesela muzîka Kurdî de hinekî kêmasî çê dibe ser tenê dibistanê vî karî nakide. Dibe gerek hinek pratikeye be. Em stranekî ji te jî godar bikin. Paşa em. Aslında dora te mi? Na bira ferat.
kalimeye varimeye varimeye şuna babu kalimeye talan kırın gırtın bırın agır berdan konemeye talan kırın gırtın bırın agır berdan konemeye leme gırtın bezor desti kesek tune bu piştameye varan kırın talan kırın kestuneye piştameye Zarukin me jbir nakne evreşame zarukin me jbir nakin evreşame perçıkandın jiyana van Westin ve mürin ocağın me perçıkandın jiyana van Westin ve mürin ocağın me lime gırtın bizor desti kesek tüne piştamem viran kırın talan kırın kestineye lipiştame viran kırın talan kırın kestineye lipiştame. Spas dikin. Sabin. Geli tamaşamanın heja vak gunzanın despeke daji megotubu em vak piştgiri işev meyvane baye bakurin ol hember ekranın ve ekul hember ekranın me tamaşa dikin o ekul gün özgür gün radyo godar dikin emti saji jwana dibejin evar baş Slavuraj bu hemiya taybeti jem Slavi xwe kesin ku îro ji derveyên Amedê ji çarmedorên Tirkiye hatin bûn mêvanê Amedê ji bo piştgiriyên şerên ku îro li vê welatê li vê bajarê diqewime ji bo piştgiriyê bidine ji bo aşîtiyê ku hatine Amedê ku îro nobeta digirin em Slavurajê xwe ji wan re dişînin em dibêjin bixêr û xweşî hatine Amedê qasidên aşitiye ser çavar hatine bidim. Taybetî jî îşev ez bawerim nobedar dayîkên me ne, jinên Kurd û jinên Türkîn, jinên Ereb her wekî dinin çarmedorên Tirkiye hatin Amedê em xêratina wan dikin em dibêjin ser çavar hatin. Em Slavurajê xwe pêşkêşî wan dikin. Wek hûn zanin di van dema da vê hefteyên ku em tê de derbas bûn jî gelek bûyer tên qewmandin. Yani ez bêjim mesela Cizîrê, mesela Silopê, mesela Şirnak, mesela Nava Sûrê. Ewana ji xwe herkes çavê xwe girtiye, devê xwe girtiye, goyê xwe girtiye wek divê ker û lalin li hember wê yekê. Bi rastî jî em dibêjin evana jî hinekî bên dîtin ev şerê qirêj û gemar ku li vê xwezayê tê pêkanîn em şermezar dikin li vê derê. Em ê dîsa jî bi stranê xwe vana şermezar bikin
bi çand û hunera xwe piştgiriyê bidin eveyekê dengê aşîtî û dengê biratiyê em ê bilindtir bikin. Em ê îja ji te stranekî guhdar bikin. Wisa Belê. me gota pê Na, wisa bû. em ê stranê bibêjin meselekî din heye Ji ber ku gelê ez gelê tiştek temos bêjim, bibêje. ji ber ku tu jî hunermendekî yê, hunermendekî vî gelê yê û te beriya me dest bi vê karê kiriye, gerek te bigotan evano bisekinin stran, ez ê ji we re bêjim. Ji ber ku em mêvanin em ê bêjin. Lê tu jî çend stran? Dema xorta ye. Gavan ne jimra gotin zêde wextê bide ciwana min meselekî gota javalara wan jî gotin zêde ne bêjin zêde wextê bir hevalê ciwan bêjin. Tamam, îja Naz stranekî bibêjim niha hevalê ku li ser ekranê me godar dikin ene bi rastî hevalê ku gelek sal em bevra xebitîne gelek sal dibe min wî belkî hinek damada em hevra gelek rojên asteng da jî derbas bine hevalê Ehmed mi godar dike jêr silavê xwe dişînim. Taybetî jî em li vir silavê xwe ji futbolîstên Amed Sporê re em dişînin. Bi rastî ew gelek demekî wisa nîqaşekî ser wan tê kirinê hinekî pirsgirêkê wan jî hene. hinek pêvajoyê ji guherand. Yani ew bi rastî tiştekî baş dikin. Dibe hinek tişta da meriv hişyar be ji ber ku spor tenê meriv ne karê lê dike be. Eger ku em dixwazin ji bo vî milletî karekî bikin ku derê dibe bibe dibe meriv hinekî dengê xwe dengê aşîtî û dengê biratiyê di wê da bilindtir bike. Eger însanekî bibêje em li vê derê dixwazin aşîtî pêk were ol ser wê yekê jî cezakî mezin bigire ev pirsgirêkek mezin ya vê sîstemê demek ki sîstem li vê derê dengê aşîtî û biratiyê dixwaze hinekî qut bike. Em jî li hember wê yekê dibe ki segnek baş nîşan bidin. Hevalê ku wek Deniz Nakiye, Ercanê, Abdullah Çetinê, havalên Mansuren, Serkan her wekî din hemî sporciyên Amed Sporê demekê wisa me vara hevdîtinek pêk anî hinekî ew ki wane hemî jî tenê Amedî nînin di wê taxmin da lêzin. Gelek sportmendên sporciyên ku ji derva jî hatine dilêzin yani wek taximekî heqeten gelên Tirkiye yani. Taximekî wisa navê wê Amed Spor ama taximekî gelên Tirkiye em bi wê yekê dibe em hemî jî piştgiriye bidin û xwedê derkevin. Ji bo ku em dikaribin pêşaroja ciwanên xwe, pêşaroja zarokên xwe li ser esasekî saxlem deynin. Em ji wan re silavê xwe dişînin. Ji bo wan yek di jî taybetî biborin yani cê ku ez lê kar dikim. Yani belkî nexweş bê ez dibêjim dizan mavil çawa di nirxînî wê meselê. Alîkariya min bikin evan binê roja yekem ez bername de tenê nemînim. Hevalê me li îtfayê dixebitin. Ew jî di demekî yani hinekî zorî da derbas bûn ji ber ku ji bo meselekî mesela Çinarê da derheqê wan da dawa hate vekirin. Ev nêzî pazda roje mülkiye müfettişî hatibûn gelek îfadê wan girtin. Çil heb hevalê me çûn îfadenin tev û daire başkanî müdür hemî hevala. Em ji wan re jî silavê xwe dişînin. Em bawerin hûn heqlî ne. Hûn di dema xwe da gîştine cê bû yerê. Di wî warî de jî em bi wa bawerin em ji wan re jî silavê xwe rê dikin. Goristanê re jî silavek bişînin ji ber ku ew jî işarekî taybet. Em ji bo wan dibêjin taybetî ji bo hevalê me îtfayê û ji bo Amed Sporê em strana xerîbin bêjin. İcaz bêjim. Levan çola dünyalımın bu zindan Jete durem levan çola dünyalımın bu zindan Xəribim ez xəribim Xəribim ez xəribim Bömrüm estene binim yar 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 yar
خریبم از افدالم خریبم از به حالم جکز بیدن عالم یار Gava tütey biramın Xeribid çezoramın Gava tütey biramın Xeribid çezoramın Xeribim ez xeribim Xeribim ez xeribim Bömrüm estene binim yar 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 Xeribim ez evdalım Xeribim ez behalım Jikeze beydin alım yar دای بته و سوی من وکترین باز شکستی من دای بته و سوی من وکترین باز شکستی من خریبم از خریبم خریبم از خریبم Bömrüm estene binim yar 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 Xeribim ez evdalım Xeribim ez behalım Jikeze beydin alım yar Xeribim ez xeribim Xeribim ez xeribim Bömrüm estene binim yar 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 Xeribim ez evdalım Xeribim ez behalım Jikeze beydin alım yar Spas gençlere. Em ji wara spas dikin ji bo alîkariya we. Nava Sûriyê hûn diçin tên Amed çawa ye rewşa we sazîl we derê we Belê. Rastî demek ki ji ber ku li wir ne zêde baş bû. Yani em demek ki ne şûn. Lê piştî demek ki şûn da em çûn hatin lê xebatê me li wir nayê meşandin. Lê tenê em diçin tên yani. Ji ber ku ka herhal tiştek heye Niha tune mecbur em cigerxwînê ne? Ya xebatê niha li cigerxwînê didin meşandin. Yani hene gaval tên çincan sazî vekirî ez barim cana. Ye Vaxtê. tenê hevalê me rêveberî tên diçin. Car carna mesela hevalê ku ji derve tên dixwazin saziyê bibîn tên rûdinîn lê diçin. Lê em dikarin bêjin piranî kes nikar were wan dera. Karê müzikê li cigerxwînê û pêk tîn Belê. xebatê tê din hene Amed an albüm tiştekî din yani klîp Bi rastî yani bi salan tu jî dizanî ez vê karê dikim. Yani min tu biryarek negirti ji bo ne klîbê ne jî ji bo albümê ji ber ku yani weka ku çawa bêjim yani em li evê dinêrin çarşovê dinêrin ya ki mesela dest nû bi müzikê kiriye ya klip derxistiye ya jî albüm derxistiye. Yani her roj em dikarin bêjin sê heb hunermend derdkeve holê ya jî sî heb hunermend derdkeve holê. Ji ber wan mesela mirov hinek sar dibe. Tu bêjî mesela bi salan ez vê karê dikim ez nikarim tu berhemekî derxim
لی وان کسا هین نو درکتنه لی مزد کی آلبوم چه دکن تلفزیون هرمی دا سدم اوی چیه مثلا وانا امکانو درفت وان هنه چه دکن آن آفراندنی وان مثلا مگاوات نه گوته موزیک وقت برای آفراندنی ویتونه acaba sedep hinek evin yani beri afrandın zede bu. Em nihal ev dinerin hunermend niha dinerin ya strane galeri girtiye vek modern çekri ya ji strane ku kes mesela kes çekri u danın yani ev stran mesela ne berhemi wan ku berhemi wa henji kese dine ne dine wan emji bu satın ya emji strane wan dixoyni derfet waji heye ele derfet metune ana bejin derfet metune derfet meji heye le yani hasan ha jama dil heye taqat ne ama tiştek usan yani me usta لين ها سترانه كي من هي ازوي سترانه تشيدكم سترانه بالنافي ديجلا فرات شو سترانه ما كوميه يبري هي كابنا نهاد استوديو ما ديجلا فرات ده جبركو لور هات او كلم ما دار وستاند لي دمك بيشيامه ده ازوي سترانه تشيدكم وجبو سترانه جي كليباكي از فكر كلام كم سترانه اشتاق دار كنا دابا كلام فرات گلوانه بجنات تج قندیلان ورانه زمان دایکم تو درمانی زازا کرمانجی سورانی دیجل فرات گلوانه بجنات تج قندیلان ورانه زمان دایکم تو درمانی زازا kurmancı sorani یزدان یکم از رونیمه جبو گله خو فداییمه جیان ره از آورم جینان تو آزادیمه یزدان یکم از رونیمه جبو گله خو فداییمه جیان ره از آورم جنانت و آزادیمه دلا گرک بارگرانه نوروز گوند و دیلانه به شکل خواه وک غزاله او کچا زردشتی کاله دلا گرک بارگرانه نوروز گوند و دیلانه
بشکل خو وک غزاله او کچا زردشتی کاله او کچا زردشتی کاله سپاس دنگ خوش به مامستگی پرسه گوتی احمد گوان بس هنرمند اگر اوانا سترانبیج نان هنرمندن او سترانبیجم سترانبیج بله. نه جبر کو هنرمندی تشتکی زحمته çünkü hünermendi karagi dine yani. tabii gerek Hünermendi- bafrine yani bir şekli koy gerek dehela vari yani duvarı çandu hüneri de gerek hemut işten mesela gerek bir notayı bizanım kesin ku beje ez hünermend Hünermendi. gerek sera rast bir notayı bizanım nota de müziğe de tiştek judayı gerek bafrine u gerek tek ev dile gel heste koy yani az hünermendi usa denir. Yani bu gibi hünermendeki kurda içip ki Ahmet. Bebe hünermendeki Kürt gerek divan xalan da derbas bebe. Karın var bebe. Evzi baş. Ya Ferhat tu mesela te dibistana ve vikarıcı xwend بله te qedandı. Yani asta kutete day asta di dawiyawiye. بله Müzika Kurdî mesela vakti medes pekire medes müzik kir me nedgot yani em nota bizanım vî karê bikin me digot hember yani sistemek heye zimanê Kurdî naz nake çanda Kurdî naz nake temvî tine kabul dike ama îro em hatine astekî wisa yani hinek şert û şurt bi estara bijim karên ku bedelên hate dayîn hate guartinê hatiye astekî mesela nîro xebatên çand û hunerê têr dibînin an bes e an hejî lazim e gerek em zêde tişta bidine ser hev wek ciwanên Kurd çi bikin Yani Ali Terbun'un da Ali müzik kat Terbun evkina ama asta çand hünere me anka astaki xopeş xisti astaki xopeş xisti evet daha xişi xopeş xi an piftuka kurdi dert kevin müziğe teki vaka armonize tiştek delal tiştek xoş dert kevin indi yani astaki anka emet çetkin indi bu akademik Ali akademik da peş xisti xebat akademiya û çawa dibin mesela daha bak sê akademî hene Belli. nav ser vî karî hemî beşên hunerê de perwerdê didin wan çawa dibin Ya o akademiye me li ser wê banga we ciwanên Kurd û xwedî derketina wan akademiya gerek zêde bin o akademiye me. Yani teni li derine gerek her şeyi de zêde bin. Akademi çünkü Ali müzika Kurdî de Ali her zilama Hele duan akademiya da müzik ne ve guzanı Şano, folklor, şano, Rastı. yani Zimanê sinema, Kurdî, zimanên Kurdî, edebiyat, felsefe. yani jê Kurdî. Yani Gelek akademi beşin. anka ve bune rastî ez kevxweşim eşi zanîgehê xelas kirim eşi kevxweşî ez akademî de dixwazim bixebtim. Li gor zanîngehê û ew akademiyê me mesela xebatê wan. Çawa dibin wextê tînî berhev? Tinim cem hev akademiye me jî weka zanîgehê de sistem aynı sistemi çay Ali müzikê de aynı sistem derbas dibe yani. Xort yani. Xort yani akademiye me jî xort derbas dibe evvelî de. Ev daha jî xop pêşxir yani hênû ve bûyê hinek kêmasî min hene ama ev daha xort be. Ew gavê em beriya ku em biçine navbera xwe em ji te stranekî godar bikin em Belê. navberek. Tamam. Kerem. Fermandaru serera ke
eşervanım ve ezhatım fermandaru serirake ez civanım ve ezhatım agır berdim kone çetan lebin rakım agır berdim kone çetan lebin rakım hey dünyayı hey dünyayı hey dünyayı hey dünyayı zaman harabuye nelurine daye zaman harabuye nelurine daye Keçu hortin meyi civan Jibuna hapiro cankır kurba Keçu hortin meyi civan Jibuna hapiro cankır kurban Şoreşli dahare bilirine dair Şoreşli dahare bilirine dair Hey dünyayı, hey dünyayı Hey dünyayı, hey dünyayı Şoreşli dahare bilirine dair Şoreşli dahare bilirine dair Namusa can yazerine Diser her mirovida hevketnine Namusa can yazerine Diseri her mirovida hevketnine Şoreşli dahare bülürine dair Şoreşli dahare bülürine dair Hey dünyayı, hey dünyayı Hey dünyayı, hey dünyayı Şoreşli dahare bülürine dair Şoreşli dahare bülürine dair Spas beş. Geli temaşavanın naber kime heye pişti naber eme cardın lehember ekranı webin bimin dixoşiye dana. Aya gete do ve jiven